Prensîpê çarê, Ezmûn û bîrkirina mirovî. Pêdiviye li ser me barê berpirsatiyê hilgirîn beramber reftarên me yê çewt. Demê hizirê vê prensîpê de bikeyn li dîf nama Yaqûbî ewa aresteyî bawerdarên derbeder bûyn li cîhana Romanî. Bo me diyar dibît ev bawerdare reftarên çewt berpirsiyatiya wan nehilgirtîne. Pêçewaneyê ewan lewmeya Xwedê dikirin, ji ber vê egerê Yaqûbî çareseriya arîşa berpirsatiya mirovî dikir, Yaqûb êk, ayeta 13 û 14. Demê kesekê dikevîte taqîkirinê de, bila nebêjît eşlayê Xwedê ve yê dihême taqîkirin. Çimku Xwedê bi xirabiyê nahête taqîkirin, ew bi xwe kesê bi xirabiyê taqî naket. Her kesek ji layê hezên xwe ve dihête rakêşan û raxirandin û hosa ew dihête taqîkirin. Piştî hingê demê hez bi du giyan dikevît, guneh jê dibît, guneh jî demê pê digehît mirin jê dibît. Û egerê ku bihêlît Yaqûb van peyvan bêjît, hebûna hindek bawerdarên Yek negehiştî hebûn, ewên Xwedê bi gunehê xwe lomehiya Xwedê dikirin li ser gunehêt wan dikir di jiyana xwe de. Mirov berpirs e beramber hemî biryarên xwe demê yê dîr bît ji heza Xwedê, peyvêt Yaqûbî evêt me xandîn nama Pawlusê û xelkê Roma t'înte bîra me. Çinku kirê ya gunehê mirin e. Lê diyariya Xwedê ji dewletserê Xwedanê me Mesîh Îsay jiyana her û her e. Yaqûb heman peyvan dibêjî te wan kesan ewên Încîla Mesîhî qebîl neken. Biryara wergirtina berpirsiyatiya mirovî ye, ew dê baca hindê detin demê guneh ê di nav cîhanê de keftî Çîroka demê Xwedê gotiye Adem û Hewayê, Hewa boçê xwe li min veşart. Demê danpêdana wan guh bidine gotinêt Ademê çawa lomeya Xwedê diket. Ewî bi tenê lomeya Hewayê bi tenê nedikir, lê lomeya Xwedê jî dikir. Çimku wî Hewa bo afirandibû. Ew afreta te daye min ku digel min bît ewê ji berhemê darê da min û min jî xwar. Guhê xwe bidene axiftina Hewayê. Lewma marî kir û ewê pê berpirsyar kir. Xwedê yê perwerdekar fermûy. Çi gote afretê? Eve çi ye te kirî? Got, Marî ez ser da birim û min jê xar. Bersiva Adem û Hewayê wênê gunehê bo me diyar diket. Yaqûb evê arîşê çareser diket, demê bawerdaran lome ya Xwedê dikin berpirsiyatiya xwe helnagirin. Yaqûb serinca wan radikişîte hemî karên wan kirîn dizanît. Xîşk û birayan nehêne xapandin. Her daneka baş û her diyariyeka bêkêmasî ji sila le. Mebesta wî peyvên aqildariyê ji sila le. Yaqûb êk, ayeta 16 û 18. Şinikbabê ronayan xwar dikevî. Ew ê nahête guhorîn. Xwe biçiktirîn sîbera guhorînê jî nîne. Li dîv heza xwe bi rêka peyva rastiyê wî em bûyîn. Da ku bibîne xêveyê afirandinên wî, ewî hatî da me ji mirinê qurtel biket. Ewê bûye mirov, da pêş gunehêt me bimrît û bîra borî da li ser gunehê zal bibîn. Ji ber vê çendê Pawlos nama êkê bo xelkê Korinsos beşê 10 ayeta 13 dibêjît, Çi taqîkirin bit, Serê hewe nahête ji bilî yê bi serê hemî mirovan dihên. Xwedê yê dilsoz e. Ew naêlît hîn zêdetir şiyana hewe bihête taqîkirin. Ew dê li gel taqîkirinê dergehekê xwe rizgarkirinê jî veket da hîn biçên xwe li ber bigirin. Yaqûb di nava xwe de jî bawer dara dixwazît lojîkê mirovî û şîkar tiştan li bi kar bînin ta wî demî ke Xwedê yan mirovan tawanbar bikin. Eger em gotinêt Yaqûbî li ser xwe cêbecê bikeyn, arîşeya me ne di hebûna dergehê xwe rizgarkirinê de ye. Lê zor caran em wî dergehî nagerîn. Lê bi hizr û rêkên xwe kar dikeyn. Heta zor caran nivêjê jî nakin ku Xwedê dergehê rizgarbûnê nîşa me bide. Me divêt bi rêkên çareserî bibînîn, divêt em zor hişyar bîn. Xwedê dergehê rizgarbûnê dabîn diket li mirovî yê berpirsyar e. Belê, bi harîkariya Xwedê rizgarbûn ji taqîkirinê hilbijêrêt, li dawiyê guneh jî dibîte derencam û dergehê rizgarbûnê bi rêka peyva Xwedê, peyva rastdariyê. Ew rêk çi ne ku bişên peyva Xwedê bi kar bînîn bo zalbûnê bi ser nakokiyan de? Mesîhê ev babete ron kiriye demê Îblîs bi birsîbûnê taqî kirî. Berî ketenan li gotina Mesîhî binêrin. Îsayî bersiv da û got, Ya hatiye nivîsîn, mirov ne bi tenê bi nanî dijît, lê bi her peyveka ji devê Xwedê derdikevît. Yaqûbî amaje pê da, demê li ser peyva rastdariyê û rolê wî di qurtalbûnê jî taqîkirinê da. Bo cara duwê Îblîsî hel da Îsayî taqî biket, daxwaz jê kir xwe ji serbanê avahiyê perestgehê pavêjte xarê. Îsayî gotê, Hosa yê hatiye nivîsî, Xudan Xudanê xwe taqî neke. Û li cara siyê jê xwaz sicdê bû bibet beramber pêdana hemî şanişînên cîhanê bidetê. Îna Îsayî gotî, Here hey Îblîs, çimku yê hatiye nivîsî bo Xudan Xudayê xwe sicdê bibe û yê bi tenê berpirsiyar bibîne çawa Îsa peyva Încîlê bi kar tînin bo bersivdana Îblîsî û bezandina wî. Ev babete girêdaye peyvên Pawlosî di name wî de bo xelkê Efesus. Di ser van tişta re metalê baweriyê destê hewe de yê helgirtî bêt, ewê ku bi wî hîn şên wan tîrên agirînî vemrînin yên xirabkar di hewa werdiket. Sê barodox di jiyana Mesîhî de me xwendin. Neşên têbgehîn ta bîrê van ezmûnan de nekeyneve. Zor şit kefte jêr vî babetî. Şanaziyê demê bîrê lê dikeyneve. Dişên wan kara bi tenê bikeyn ya siyê desthelat eger sucdê bibey dê hemî tiştan deme te. Bi rêka van tiştan ewên mebest lê kirî Îblîs hewl didet ku evro me taqî biket. Li bîra te bît ku Îsayî berhingariya Îblîsî kiriye û nimûneyên zor ciwan dayîne me li ser taqîkirina zalbînê. Pawlos zêdebar dibêjît ku miziriyê qurtalbûnê bikene serê xwe û şîrê giyanê pîroz ku peyva Xwedê ye, Mesîhî rûnkiriniyeka çawa bersiva Îblîsî daye dubarekirine destewaje çimku ya hatiye nivîsîn. Ku pîtka gotina xwe Pawlos vê ayetê temam diket, nivêjan giyanê pîroz da biken. Bo vê çendê hişyar bin û li ser nivêjan ji pêxemetê hemî pîrozkiriyan di ber dewam bin. Îsay hêza nivêjkirinê ron û eşkera kiriye. Da xwe vederket û bi tenê da nivêja ket. Lê ronkirina here mezin di baxê Gesteymanî çipkên xwînê ji leşî dihatine xwarê babê min eger çêdibît bila ev perdaxe ji min derbas bibît. Lê ew wekû min divêt belkû wekû te divêt. Mette beşê 16 ayeta 39. Îsa nimûneyeka hera mezin dete me bo cêbecêkirina evê prensîpê. Bila dubare bikin. Binemayên pê bijîn. Divêt hemî berpirsiyatiyê û helwîst ji kiryanê xwe stoyê xwe bigirîn. Spas bo Xwedê demê vê şêwey kar bikeyn. Dê me harîkarek hebît da ku li ser hemî taqîkirina û xapînokên dikevin li ber singê me serkeftinê bi dest ve bînîn. Eve ye arîşeka zor a aloz Yaqûb di nama xwe çareseriya wê diket.